Bele bînerê Badniyan niha em li qeza Şêxanîn da em pêk ve hûn bînîn ka şevên Remezanê li qeza Şêxan çawa bi rê ve çin. Aya ferq û cewaziyek heye di navbera Şêxan û deverên din de ji ber ku li Şêxan hemû ayn û bijîn netewe tê de dijîn wekû Êzdî, Bisilman, Mesîhî. Aya di van şevan de pêk ve jiyan çawa ye, şevê xwe çawa diborînin di şevê Remezanê de gel me bin da em hûn pêk ve bizanîn. Belê bîne badînan wekû min pêşî de diyar kirin ku em niha bijîn qeza Şêxanîn ku sente bijîn qezaya pêk ve jiyanê û aştî û birayetiyê ye. Şevê Remezanê şek em pêk ve bizanîn ka şevê Remezanê li vê deverê çawa bi rê ve diçin. Hozanvanê deverê jî niha mêvanê me ye. Kak Ezedîn em pêşî de bijîn heyva Remezanê li we pîrozî be. Zor spas gele bi xêr hatin. Bi xêr hatin spas bo kanalê we. Bi rastî wextê em bêjin qeza Şêxan Pêkvejiyan tête bîra me. Pêkvejiyana li qeza Şêxan bi hemî warekî ve bi xwe ve digirîtin. Bi taybetî li meha Remezanê. Heka em bên û sakêne qeza Şêxan pêkhat gelekê tê de wek bisilman, mesîhî, birayê me yê êzdî. Em bên û ji layê dîrokî ve sakêne qeza Şêxan êkemîn mizgeft li qeza Şêxan hatiye danan. Serdestê kî hate danan? Serdestê birayê me yê Êzdî. Babe Şêx emir da ku parçeka erdî terxan bît bo mizgefta Qeza Şêxan û li ger 40 zelamêt Êzdî hatin bi destê xwe harîkariya me kir ku em mizgefta Şêxan danîn. Ev e berê binyatî bû bo pêkvejiyana deverê. Em. Kak Ezîz deka behsa şevê Remezanê bikin. Li Şêxan şevê Remezanê ça bi rê ve çin? Hûn çî dikin? Piştî terawîha wan hûn çî dikin? Xwedê eka nisaxeke bîtin em çîn sera deyn, heka malek ya pêtivî harîkarî bîtin li dîf îmkaniyatê xwe em çîn harîkariya wê malê dikin. Hindî me pê çê bîtin em biratiyê û pêkvejiyana deverê mukumtir lê dikin. Hûn yanî tên rûnên parkek, derek çi tiştek heye hûn şeva biçine wê rekê yan gel heval xwe biçine cihekê rûnên û sehbeta bi xwe bikin? Xwedê pa em jî li dîf îmkaniyatê xwe em heval kom bînin Vêrê li çeyxanê park me yê teyn belê bes pa dinya gelekê sar e û parka me ya dîr e gelek. Ber hindê heka dinyayê gerim bîtin sarê xwe dê çin û park dê li parkê rînin belê. Weko diyar jî tu bernasî Kak Îzedîn hozan e devera Şêxan tu hozan varê deverê bernasî. Me bihîstî jî ku te hozanek ser pêk ve jiyanê ye hey heka bo me ew ê hindek parçeş wê hozanê bo me bêjî. Bila ser her di çava. Min gele hozanê teyn. Bes pa meha Remezanê wija parçeka hozanê ez dê biweke me diyarî. Bijît rojekanî derkeftiye. Ne wek pêr û duhî ye. Tava rojê bilind bîye. Gare û metînî ron kiriye. Êsivnê evro dîlan e. Wek bîkê xemlandiye. Me çi cara nedîtiye. Aştiye û ev xoşiye. Sê diyanet ger êk em jîn. Êk birayê êkî ye. Ne bisilman û ne felle û ne yê he êzidî ye. Ne ez kurd im tu ereb û yê he aşûrî ye. Hîn bira ne pêk ve dê jîn. Bê ferq û cudahî ye. Qutabxane kurdewariyê eve nîşa me kiriye. Eve nîşa me kiriye. Baş e peyveta Dumeyê çi ye bo xelkê devera Şêxan? Xwedê me dibêt ev pêkvejiyane û ev biratiye roj bo rojê mukumtir lê bît lê bêt û me dibêtin aramî û aramî berqerar bîtin pitir welew qeza Şêxan ya aram e hemî bi wara ve. Zor spas bo kanalê we. Careke heyva Remezanê we pîrozî be. Zor spas, spas ya we dikeyn. Meha Remezanê li teva xelkê Kurdistanê pîroz bît, taybetî bisilmanê deverê. Belê em pêşê de heyva Remezanê we pîrozî dikin. Memnûn ser sax bî. Bijîn devera Şêxan bijîn şevê Remezanê hûn ça çî dikin çî nakin yanî piştî fitarê? Xwele em fitara xwe dikeyn û piştî fitarê çîne nivêja Eyşe û terawîha û piştî terawîha têne def hevalê xwe rîne xwarê li çayxanê û rojê xwe diborînîn û. Çayxane defa dixwin behsa çî dikin? Behsa berê dikin, behsa çî dikin? Bi xwe sabe da dikin, behsê berê dikin, behsê rojiya dikin, behsê şolê berê û şolê nûke dikin. Em ema def hevala şevbêriyê dixwe diborînî. Dînê şêxan yanî devera pêkve jiyanê dibêjinê ku êzdî, bisilman, mesîhî hemû yê tê de dijîn. Yanî di rojî di eyda de di awa de ça ye şêxan? Xwedê şêxan ferqe nîne ema cejnê te êzidiya em çîne cejnê te cejnê te me ew têne cejnên me nû keve çayxane ye birayê te êzidiyê jê li dev me rîniştîne û bisilman in ew te birayê te falê bi rexme ve û ferqe nîne bêjine şêxan şêxana pêkve jiyanê. Em dê terawîhê dixwe kein. Piştî hîn dê îne here devê rûne xwe re me herî ku cemaeta xwe ya heta van. Dê bi xwe sohbetê kin heta direngî şevê û dê rabin çîne mal. Xwe me ev e. Ferqek heye ji navbera şevê di Remezanê berê şêxan û niha çî ferq keftiye ye? Dê ferqa wê bes taet zêde dibîtin. Yanî rojî û nivêj û ev tişta zêde dibin lê. Hakî wa dînî wa. Çarê Xwedê em hez ke taat bête kirin. Taat bête kirin bo îslametî, îslametî ev qedr û qîmet e. Û em hemî jî birayê têkin vêre. Û me divêt me ferqî navbeyna me danîne û me divêt her her însanekî zengîn xwe fela bîtî, bisurman bîtî, êzidî bîtî li harîkariya feqîrî biket. Çiko bê feqîr pirê venaçît. Divêt harîkariya feqîrî bite kirin. Bê tu bê feqîrî tu najî û feqîrî jî bê te najî. Dibêjin heyva xêr û xêrat e. Ev heyva xêr û xêrat e yanî êzî bi bisilman be mesîhî be te naka xêrekê bi xwe biketin. Me divêt ev xêr û xêrate qeta nebîtin. Da welatê me pêş bikevîtin. Da miletê me pêş bikevîtin. Da da biraderê mirovî nekevîtin. Da qehra nexwetin. Da eciz nebîtin. Me divêt pêş kevîtin bi zengîn harî feqîrî biketin. Me ev e divêtin. Belê di pêşê de em heyva Remezanê we pîrozî dikin. Em sopasiyan got dikin, qenatên got dikin ku ev rûkeng vêre amade bîne, hazir bîne nav me. Şevê di Remezanê de em fitarê xwe dikin û têne terawîhê xwe. Em xelkek, em menteqeka pêkve jiyanîn. Em wekî bisilman û êzidî û falla pêkve tên rê nexwarê. Şevê xwe borînîn te axifna. Heta di rengî şevê em çîne malê dixwe. Birîn no di vê çayxanê de vê rûniştiyê êzdî, mesîhî, bisilman hemiyê pêk ve yê rûniştîne. Hemiyê em pêk ve, pêk ve em hemî birayî ne. Êzidî wek êzidî îhtîrama bisilmana digirin. Rojê meselen xwarin bît ewîdî bît ew na ewîdî kin îhtîramen bo bisilmana. Bi heyvê bi heyva xêr û bi heyva xêrê ye yanî. Pêdiviyê xelkê zengîn çî biket îro ke da destê xwe harîkariyê dirêjkete bo yê feqîr. Xwedê pêdiviya mirovê zengîn destê feqîrî bigirît we xasatan heyva Remezanê de. Pêdiviya çiko xelkekê feqîrî hey erzaq divêt ewî dî divêt misaada feqîrî bikin. Belê bînerê Badiyan ku diyar em berdewamî li qeza Şêxan ku şevê Remezanê ku em zanîn çawa diborin em bitir pêzanînê li ser vê şevê bizanîn. Em pêşiyê de heyva Remezanê we pîrozî dikeyn. Spas memnûn li hemî bisilmana û li hemî canê pîroz dikeyn. Seyda Ziyad bijîn şevê Remezanê li Şêxan çawa tê borînin hûn piştî fitarê terawîh hûn çî dikin? Xwedê yanî piştî fitarê xelk xelk tê de cama û mizgefta terawîha dikin û têne ser şara çeyxana tirîne xarê û sohbetê veke bi xwe dikin û hindek li cihê taybet tirîne xarê wek wextekî diborînin heta wextê paşî bibêt. Ku cewaziyek heye di navbera şêxan û deverê dî. Ji ber ku em bînîn devera şêxan, êzî, bisilman, mesîh tê de jîn. Ema niha li vê çayxanê em rûniştîn em bînî êzî, mesîhî, bisilman hemî pêk ve rûniştîn ne di vê şevê de. Şêxan warê pêkvejiyanê ye. Her wisa hemî birayet me yet bisilman, birayet me yet êzidî yet fela gel me tirîne xarê û her gel me pişikdarî dikin. Şevê di Remezanê de û tirîne xarê û sihbeta û axiftina. Û tiştekî normal li Qeza Şêxan ku ev ev bi çendîn sal e ku jiyana min wekî dibêjin dayikbûna min li Qeza Şêxan e heta nû ke me ev dîtiye berdewam e û înşallah dê her berdewam bît ev îtîfaqa nîveka me van. Ayînên cewaz ku li qeza Şêxan pêk ve jî. Şevê bijîn Remezanê ça dêne borandin hûn çî dikin şevê Remezanê de? Bismillah Rahman Rahim ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah Remezan ni'meteke Xwedê daye me. Ema muxteser mufîd Remezan sihhet e bo beşerî. Ema em çi dikin Remezanê? Em Remezanê teb'an dê paşî vê xwîn dê bi rojî bîn dê bang det em xwarinê naxwîn heta mexreb bang detin. Wextê mexreb bang det em xêzan hemî noke mal hemî pêk ve dirin nexarê û fitara xwe dikin û piştî fitarê dê nivîja xwe ya mexreb keyn û dê bi xwendek Quranê xwînin an dê bi xwendek dua keyn. Dibî te bangê Eyşe, di nivêjê Eyşe keyn, piştî nivêjê Eyşe jî me sunete kayît bijîne sunete terawîh, dê heş terawîha jî keyn û. Bijîn heka wextê derkevin hûn digel rûniştine li vê rê hûn behsa çî dikin bi xwe behsa sohbetê çî dikin? Bi xwedê her yek li behsî şûrê xwe ket. Meselen ke em mamosta ne em li behsî medresê keyn. Ew ê dî debaxê li behsî heyk heyk li behsî şûrê xwe ketin. Em mesela hatê dinyayê meselen dê salfek çêbîtin dê bi xwe nesihetekî keyn dê tiştekî bêjin exbarê dinyayê ne ka çi wez'ê dinyayê çawa ye wez'ê sûkiyê çawa ye wez'ê ratibayê çawa ye sûkiya giran bî meselen qanûka hedîs sa'a nûka eve ye ratib nînin û sûk jî geleka giran bî û xas vê remezanê jî gelek ya giran kirî yanî û hêviya Xwedê Rebbil Alemîn sehl ket. Baş e tu çi axiftin te heye bo wan bo wan kesan ev ê vê heyva xêrê de bijîn sûkê giran dikin çi bêjî wan baş? Bi Xwedê ew gun ne. Yanî şer'en me nevêt em çiya tefasîya de bes gun ne tu tiştekî giran key ser muwatinî va zirûfa. Hem ratib jî yanî pare jî nîne, sûren ye şûr jî nîne û çînka tu tiştî giran key. Mamosta bêjin gelek feqîr û jar jî heye yanî di vê heyva xêrê de ev xelkê zengîn çî biketiye baş e ku bitir xêra wan mezin bibe. Bi Xwedê ez hez dikim yanî ez daîmen dibêjim her însaneke zekatul fitr an zekata xwe an xêra xwe ne tev kesê bo kesê bibet. Ew xwe biçe dikeve destê wî de. Û xêr gelek baş e vê Remezanê û barakallah bîkum û memnûnê şûn bim. Bile pêşê de heyva Remezanê we pîrozî dikeyin. Dişte razî bît, memnûn sax bî. Spasiya te dikeyin û gel vê. Bêjin mamosta bêjin heyv şeva Remezanê li Şêxan hûn çawa diborînin, çî dikin, çî nakin? Xwedê elhamdulillah ez xwe ez ji dewamê yani em dewamê dikin pêşmergeyê ne. Wekî dî ji icazê tên heve rojê di xwe digirîn tê me sîkê sîkê ji min şolê xwe ye hey. Heta êvarê êvarê ji fitara xwe dikin û kurxalê min in derdikevîne vê sîkê elhamdulillah. Çayxanê çaya xwe vedixwin. Em bêrî hûn rûniştîn hûn hestê yani hûn hestebarê dikin, mirovê dikin hûn behsa çî dikin, sehbetê çî dikin bi xwe? Xwedê behsî dinyayê xirê dike. Tiştekî tiştekî nahêlê. Behsa bazarî, do ratibe. Taban ev şî giranî. Giranî ye. Malî de ye, giranî ye, erzaqê giran bî, hemî şî giran bî. Em dibînîn heyva xêrê ye yanî Remezan dibêjin heyva xêrê ye me gelek feqîr û jarê heye yanî ev ê zengîn çî bikin ya baş e ku îro ka dest harîkariyê bigihîn te wan. Teb'an ev e wacibê wan e firse ye bo wan. Ew jî zika heq e zikatê dixwe bidin xêrê dixwe bidin. Hala camêrê te hene rexê Duhok rexê Hevlêrê camêrê te hene xêrê dixwe dikin û zikatê didin. Bes hal hazir êşta şêxa me çi neyê rastî. Yani hêvîdarên yanî dengê we ji bigihişte, dengê xelkê şêxan ji bigihişte wan kesanên zengîn yanî yê dewlemend ke me jî feqîrê tên gelekê tên di vê heyvê de çê bid pare nebid bi xwe tiştekî bikirin bo hem bo fitarê xwe bo cejnê yanî daxwazî te ji wan çî ne? Wala hema ha ji vê gayê bîne derê çêtir e siba. Çiku evê zengîn de ne feqîr e, ne mesela bes xwarin e. Mesele xeste ne, mesele heqê malîdê ye, cilkin, çûne hatine, yanî pare tiştekî baş e kerdenê. Bazarî çawa ye bazar di heyvê de? Xwedê bazar xirê giran bî. Xa subhanallah em hemî sala firseyê bo hinde tacira maalesef bîte delîve bo wan. Wextê bîte remezan tiştê xwe giran dikin. Tu çî dibêjî wan ew giran dikin yanî çî bikin? Xwedê hema ew ew Xwedê heke zamîr hebît giran naket. Heke zamîr hebît û zanît Remezan e. Bilekis lazim e Remezanê ew biçekê erzan ket. Heqê wî ye tacir e berî Remezanê bi xwe giran ket. Bes Remezanê de forse ye bo wî biçekê erzan ket. Çiko tesîr ebedilî zengîn nîne. Ê zengî çendê bî camêrî pê çî besê hey evê dibêjinê ratibê mehdûd bît an dexlên mehdûd eyî pê çê nabîtin. Hemî roje giran bît, malîde giran bît, erzaq giran bît tesîrê lê ketin. Şeva Remezan li we pîroz bite û careke. Te razî bi spasa te dikeyn. Belê pêşî de heyva Remezan li we pîrozî dikeyn. Bi xêr hatî serçava destxweşî li we digirim û destxweşî li qenatê we yê Badînan. Gelek bi xêr hatin bo şêxan, bi xêr hatin serçava. Erê hûn genç şevê Remezanê hûn çi hat barînin çî dikin? Xwedê ema em madê çi kin wekî dibêjin heke karek hebe spê de çine ser karê xwe û tireci'în êvarî berî malay du saeteka fitara xwe dikeyn û qesta camê dikeyn nivêja xwe dikeyn terawîhê xwe dikeyn û tireci'în Xwe bi kaftiriyê ve mijîl dikin heta derengî şevê û ama her hinde. Rojane ye. Hûn hevalê xwe yanî sehbetê çi dikin yanî behsa çi dikin? Xwedê tirê niştîne ama Remezanê wisa bû evî girt û evî negirt û û bi kaftiriyê ve mijîl bîn û ama her hinde ev tişte ne. Cihê taybet heye xelk biştê şêxan yanî xelk bi xwe biştê wêrê? Belê belê kaftiriyê heyên, parkê divekirîne, hedîqet mişene e yanî gelek xweş e. Gelek kesanê heyên dewlemend in zengîn in dibêjîn niho gelekî feqîr me hey çî bike di vê heyvê de ya baş e. Xwedê camê re texsîr nakin tên tên qestê dikin û xêra dikin bi xwe û ya dijêviya Xwedê.